Serî de ji bo hemla yekê Hezîranê şexsê heval Zîn de dûn şehadeta wê da çapemeniyê. Di şexsê heval Zîn de Zîn Avesta fermandarê yê Konseyê yê Yêja Starê. Di şexsê wê de tevayî şehîdê Kurdistanê em bîr tînî û tevayî şehîda bejna xwe li ber we ditewînî. Rastî jî pêngava Yekê Hezîranê gava mirov wêdî bike di pêvajoyekî rastî gelekî mirov dikare bêje hem di awarte hem xeter e hem jî di pêvajoyekî gelekî bi zehmet û zor de bî. Di pêvajoyekî wisa de pêngava Yekê Hezîranê ji ber Rêbertî hativî girtin hem aloziyê di nava hereketê de hem jî êrîşên dijmin yên ku bixwaze bi riya tasfiyeciya di nava hereketa me de, di nava gelê me de bêbaweriyê bêxinê bide. Ev nane ji ber wê yekê mirov dikare bêje aliyê xwe yên nerênî ya nev nava rêxistinê de 2004 hebî heta 2003 2004 şopên kesên tasfiyecî, kesên îxanetkar di nava me de rolê xwe nebaş leyîzî. Bermayê xwe yê nebaş jî da diyarkirin. Ji ber wê rastî jî hewce dikir dîsa rêxistin xwe ji nû ve hem komîser hev bike hem jî hewce dike li ber hemberî vê nêzîkbînê ku lewaz yên nebaş yên di hereketa me de dibêje derbê ji me re tîne yan jî lewaztiyê ji me re tîne û hilikî helwesta hereketa me yan jî wisa dibêje li ber hemberî dijmin, dijmin dixwest ku pkk wê xelas bibe, wê tasfiye bibe, wê êdî rêbertî hat girtin, gerek di nav xwe de serokê hilbijêrit, gerek di nav xwe de li hemî mila de dijmin xwest ku bi riya komplogera bixwaze şexsê kesên tasfiyecî de di nava hereketa me de şopên nebaş çêbike. Bixwaze lewaztiyê nêv de çêke, bêbaweriyê tê de çêbike û her wisa jî bixwaze bi kesên rastî di nava rêxistinê de hinek dibêje hejandin tê de hatî çêkirin pê bileyîze, bixwaze xwepantinê tê de çêbike. Lê berhemberî vê hereketa Apoycî rastî jî hereketa ku bi fikrê Rêber Apo li berhemberî vê tasfiyê, li berhemberî vê lewaztiyê, li berhemberî Kesên ku hatine xwepandin, kesên ku bêbawer birêne li ber hemberî pêvajoyê. Hereketa me dîsa ji nû ve pêngava yekî Hezîranê hem dest pê kir hem jî xwest ku dibêje li ber hemberî vê lewaztiyê ji nû ve xwe ava bike û komî ser hev bike. Bersivekî ya rast li ber hemberî pêvajoyê hem bide. Bersivekî rast hem ji şehîda re bide, hem ji rêbertî re bide, hem ji hereketa gelê Kurd re bide. Mirov dikare bêjî pêngava yekî Hezîranê ku pêngavekî gelek watedar bî, gelekî muhim bî. Di pêvajoyekî ew qasê êdî her kesê digot şer nema, êdî digot êdî xelas li ber hemberî wê dîsa rêxistinê biryar stand, dîsa birîmên xwe, wêdiyên xwe ava bikin û quwetê xwe dîsa komî ser hev bike. Li hem li Bakurê Kurdistanê hem li Başûrê Kurdistanê li Kurdistanê tevayê dîsa hem şerê xwe hem gerîlatiya xwe ya xurt Nîşanî dijmin bide. Rihekî da gerîla, rihekî da hereketa me jî, da gel jî. Diyar kir ku êdî ne mimkûn e ti cih hereketa me bikare yan tasfiye bibe yan lewaz bibe yan bi riya kesên lewaz û bêbawer û ji dibêjî aliyê fikrî de xelas birî bikare. Darbe bike yan jî bikare cihê xwe li nav xwe de bike. Eksî ne li berhemberî wê diha hêz bî, diha xurt bî, ruhekî nû ava kir û ozeleştiriyekî xurt li berhemberî di warê emel de li yekî Hezîranê de hat avêtin. Dixwest heman demê de di şexsê hereketa me de êrîşî ser hereketa jin bike. Digot êdî jin divê wek wek em çi dibêjî wek me di nava pozîsyona wê ya wek hereketê di nav jin di nav hereketê de wek me be kesên ku rastî dixwest ew nêzikbînê zelamtî nêzikbînê berê yê ku di civakê de Nêzîkbînek li hember jinê lewaz nîşan da, jin hêz nedidît, jin kêmî xwe didît. Li ber hemberî jinê jî xwest hilcûmekî nebaş êrîşekî piştî girtina serokatiyê ser hereketa jin jî çêbî. Lê ev Rêbertî çi got? Rêbertî got xiyalên min ê nîvçe mayî pêwîst e hereketa jin pêk bîne. Piştî girtina xwe ev got, êdî paş gava bî, êdî hereketa jin. Li ber hemberî vê xeyalên serokatiyê pêk anî. Lê li ber hemberî gelek êrîşên mezin jî li gelek zîhniyetên nebaş jî, zîhniyetên ku rastî jî bi dibêje tehlîkelî jî hereketa jin hat. Micadela vê jî kir. Hereketa jin îdeolojiya Rêber Apo parast heta dawiyê jî micadela vê kir, têkoşîna vê kir. Got em ê her tim rêbertî li kî derê be rêbertiya me ye û em wê rêberê xwe dibînî, em ê heta dawiyê jî xeta wî û projeyê wî yê nîvçemayî em ê temam bikî. Hêdî ne mimkûn e rêxistina me Gov poş de bo vêjit me got çiqas teknolojî pêş dikeve taktîk taktîkên pkk yên rêxistina me ya şoreşa pkk hîn mezintir dibitin ji ber wê çi dide diyarkirin hem însaniyeta şoreşa pkk hem mezinbûna we hem felsefeya ku Rêber Apo ji Kurdan re dayî pêş Ev dide diyarkirin yanî maznahiya wê ya ji wê ya. Ha ji nihê pê de wê çi lê bêtin, em ê çi bikîn. Me gava dî behs kir, ji xwe îxanetkar ti caran namirin lê baweriya me heye şoreşa pkk sadi sed wê ser bikevitin. Ji ber ku Wek çawa ne em bêjin di nava gelê Kurd hemû de ev rêxistin her ku diçi mezin dibe. Başûr, Bakur, Rojhilat, Rojava dema mirov lê dinêritin heta êdî mirov nikare bêjit şoreşa Kurdistan e. Mirov dikare dibêjit şoreşa mirovahî ye. Em bang dikin yanî em bang dikin dîsan wan kesan Wan rêxistinên ku bi tiştên em bêjî sunî ve girêdayî, tiştên nebaketî ve girêdayî, em bang li wan dikin, em dibêjin yeketiya gelê Kurd heta ney çêkirin, em nikarîn tiştek bikin, çi Başûr, çi Bakur, çi Rojhilat, çi Rojava hemî bi hev ve girêdaye. Em dibêjin belkî dibêjin Başûr hinek rizgar bûye lê divê em baş bizanîn eger îro pkk ji nava holê derbikevitin ji xwe dijmin Başûr dagir kiriye. Tejî eskerî wir 20 û tiştek nuqte nêzîkî seh nuqteyên wan niha bê ji bilê em bêjin îstîxbarat û hirvewê ve dagir kiriye. Îro pkk rû nid Bila her kes bizanitin Başûr çûyî ye yanî kesîn eva sadi sade tê di bîra me dema referandum kirîn dijmin çi kir? Nehêlan serî xwe rokin kar kirin yanî bên axa wan bi temamî dagir bikin divê vê jî baş bizanin em dîsan bang li wan kesan wan rêxistinan dikîn ji vê Kesayetiya takekesî bige bizivirin, netewa Kurd bibin yek tifaqa xwe çê bikin, eger tifaqa xwe çê nekin divê em vê baş bizanîn ne yê Başûr ne yê Bakur nikare tiştek bikitin, encex xilasbîna me azadiya me bi tifaqa me çê dibitin.